Apple an jî şirketa Apple İngilîzî Apple berê Apple Computer şirketa Amerîkaniyê ku hilbirandanê eşyayên elektronîk û bername û kompîter yên din şirket iPod û iPhone û iPad jî çêdike. Yên bernameyên şirketê herî navdar ku hat nivîsandin ev in: macOS X bernameyên sîstemê, bernameyek pir zanîn e û yekê herî kevn e. iTunes bernameya multîmedya ye nivîsandinê ji bo cihazên Appleê. eLife, eWork, Safari bernameyê gerok. Apple bi navê Apple Computer di berwara 1 îlona 2076 de li Kalîforniyayê hat sazkirin. Paşê şirket navê xwe da kompîterê derxist û bû Apple paşê 30 salan. Ji bo dîzayn û hîtabê xwe şirket sêva adem sembola xwe kiriye. Di wê sembolê de sêvekî geskirî heye û navê şirketê li wir a tê. Gelekî spas.